ئەی دلۆژارۆ لە کوونە دەشت و زۆزانی دمن کانی ئەو جەژن و سەما و گەشت و سەیرانی دمن چاخەکی دوور و درێژە کۆژوان دوور بوومە ئەز گوه بدە بەرقیر و نال و ئاහ و ئەفغانی دمن من divê gon û ciwan bim biçme nav bax û rezan kanî ev rengin û ciwanî kanî bustanê dimin şahî û newroza îro tên semayê keske sor têne ber çavên megav û çax û dewranê dimin keske sorin çox bi surma ser bi zêr û cerg û bez ka li kûna dirhî û xeftan û mîtanê dimin ah dibîra min demana ew demên şêrîn û xweş tevger û lîzên bilotik deng û xۆşxwanê dimin من di nêv bax û rezan de lot didan bê tirs û pirs min gul û nêrgiz didan hev ka gulîstanê dimin serxweşê dengê bilûra wî şivanê berzinêr kanî îro ew bilûr û ew bilûrvanê dimin tev dibin lingên neyaran tên pelaxtin yek bi yek ew kelat û ew sera û burc û eywanê dimin ey cegerxwîn bes bibêje pir dirêje ev deram maçê lêvê erxewanî derd û dermanê dimin